Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gor pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, Qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa ayet 80. Ka Rebbê alemê çi emr û fermanan me dike, em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Men yutî'ir resûle Kesê ku îtaeta wî resûlî bike, ev vî resûlê min î ku niha dawî min ji we re şandî, yanî ku Muhammed aleyhîsselatu wesselam e, feqed muheqeq eta'a Allahe ew î îta'iya Allah jî kiriye. Kesê ku îta'iya vî resûlê min Muhammed bike, ew î îta'iya Allah Teala jî kiriye. Lê ku îta'iya resûlê min neke, ew î îta'iya Allah jî nekiriye. Wa men tewella, ya Muhammed kesê ku berê xwe bizîvirênê, yanî îtaet û teslîmiyetê ji te re neke, fema erselnake aleyhim hafîza. Dev jê berda, ji xwe re neke kul û derd. Me tu neşiyandiye ku tu hafizê ser serê wa bê. Wezîfa te tu wa hişyar bike, niha dev ji wa berda, em ê wa ceza bikin. Ev ayet Beriya emrê cîhadê ye. Hê ku Allah Teala emrê cîhadê nekiribû, ayeta cîhadê emr û ferman û destûra cîhadê hê ku neşiyandibû, Allah Teala ji pêxember re digot goya Muhammed wezîfa te got tu bêjê niha dev ji wa berda, bi wan re şer neke, heyfa xwe li wan negirin, nestênin, ka heta Allah Teala derîkî ji we re veke. Lê ku êdî emrê cîhadê hat, êdî Pêxember aleyhîsselatu weselam bi va kafiran re wê herbê bike. Naxwe bila kafir zimandirêjayiya Îslamê bikin, zimandirêjayiya Allah Teala bikin, zimandirêjayiya kîtaba wî, Qur'ana wî bila bikin, zimandirêjayî û heqaretê li pêxemberê wî bikin. Bi dînê Allah Teala re bila herbê bikin, zulmê bikin, kufrê bikin, bi mislimanan re şer bikin û bila misliman bihesênin. Dest û ningê wan bila girêdayî bê. Wilo çênabe. Çima îro dewletê dinyayê ji bo berjewendiyê xwe, ji bo nîjadperestiya xwe, ji bo asabiyet û miliyetçilika xwe zulm in. Çima kî karibê bi kê diçê bi yê dî re şer dikê. Evan kafira û ev dewletê Rojhilata Navîn û xulamokê wan ê NATO'yê di bin NATO'a wa de vaqa sîlahê giran, vaqa çekê giran, van atoma, van fûza, va kîmyasala, va teyara, va sîlahê giran Dinya pê kirine gola xwînê. Bajar û welat wêran kirine. Çima bila vana şer bikin? Lê çima bila di riya Allah Teala de bila misliman şer nekin? Wextê ku qewet û mezinatî kete destê kafira de, a me weke niha bi 200 300 sala ku sîlah û qewet û her tişt ketiye destê kafira de mezine çawa nexweşî û herb û kuştin ji dinyayê xilas nabe. Wextê ku hakimiyet Bi rastî destê Îslamê de bê, qanûna Allah Teala bibê hakim, hingî zulm li kafiran jî nayê kirin. Ê kafir jî heyata wî dikevê garantiyê de ew ê muslim ew dewleta Îslamê yê wî kafirî jî wê biparêzê. Kafirê ku li ber dewleta Îslamê nerabê em bi wî re şer nakin. Lê ê ku li ber me rabê helbet em ê bi wî re şer kin. Em ê ê ku rajê sîlahê li hember me em ê bi wî re şer kin. Em îxtiyara nakujin, zaroka nakujin, pîreka nakujin. Ez ji te re bêjim em devera xira nakê. Ew e ê ku bi me re şer dike em ê bi wî re şer kirin. Xilas. Deka êdî niha li şerê dinyayê mêzênin. Ji xwe vî zemanî sineet û teknolojî wilo pêş ve çiwa ê ku tu bixwazî wî bikujê tu karê wî tenê bikujê ku zerar negê ti kesî derdora wî. Ê çi dike? Ez ê bêjim di wî bajarî de 10 kes hebin, 100 kes hebê ê ku li ber Raştê sîlahê karê wî sedî tenê wilo bikujê, zetim bike ku zirar negê ti kesî dî, lê ser xatirê wî. Çend heba wî bajarî bi timamî bi erdê ve pehn dike. Ya got tu bixwazî tu karê herê bi qirka wî bigirê ê got tu dixwazî wî bigirê tu karê herê bi qirka wî bi qemçika wî bigirê û tu wî zetim bikî. Yan tu bavê jî de li wî tenê tu bikujî. Tu çima wî bajarî sihê tu dê ber xwe? Ka li dinyayê mêzênin. Wan atoma, wa bumba, wa fûza hema wilo tavêjin. Weke baranê li wî bajarî dibarênin. Ya ma miletê wî bajarî hemû ne eskerê ku rahişti sîlahê li hember te. Tu hem tu wilo weke barana fişeka barana weke baranê tu fûza û bumba û rokêta û sîlahê û çekê giran tu bi ser wa de dişênê. Di wî bajarî de bi milyona pîrek hene, zarok hene, îxtiyar hene. Însanê ku nerahiştê sîlahê li hember te, çima vaqa dewleta hema weke baranê va sîlaha dibarêne ser wî bajarî? Ka mêzêne ji xwe re. Kes behsa vî tiştî nake. Weyeqûlûne, Evan munafiqan ji te re dibêjin ya Muhammed wextê ku têne cem te, dibê taatun, dibê ya Muhammed bê em ê biya te kin. Em ê biya te kin. Bê tu emrê me bi çi bikî em ê biya te kin. Lê feîza berezû min indîke wextê ku ji cem te derdikevin diçin, beyyete taîfetun minhum qismek ji vana digerin, diveşêrin xeyrellezî teqûlû xeyrî wî tiştê ku ji te re dibêjin. Gava ji cem te derdikevin bê wela îdî em ê bêemriya te kin. Ji pêr te ve di huzûra te de dibê em ê îtaiya te kin ku ji cem te diçin şeva xwe halo derbas dikin. Ne bi wê gotina ku li cem te gotibûn. Dibê em ê biya te kin. Êdî Allah Teala em ê em ê bêemrî dibê em ê bêemriya te kin. Yanî em îtaetê ji te re nakin. Wallahu yektubu Allah Teala dinivîsênê ma yubeyyitûn ewî tiştê ku diveşêrin. Allah Teala yê wê binivîsênê di kaxeza wa de wê cezayê wa bidê wa. Fea'riz anhum Ya Muhammed bela xwe li wan neda. Berê xwe ji wa biguherêne. We tewekkel alallahi Dev ji wa berda û xwe bispêre Allah Teala. Allah kafiyê te ye besî te ye. We kefa billahi wekîlen Allah wekîlê te bê hafizê te bê tu xwe bispêrê wî ew tenê bes e. Efela yetedebberûne el-Qur'ane Ma qey van kafira Qur'anê tefekur nakin ji xwe re? Qur'anê bila ji xwe re tefekur bikin, meaniyê wê, ew fesaheta wê, belaxeta wê, bedî'tî û xweşiktî û xerîbîtiya wê bila ji xwe re tefekur bikin tê de. Welew kane min indî xeyrîllahî Eger ku ev Quran ji cem xeyrê Allah bana yanî ku ev Quran ne ji cem Allah bê yanî ji cem hineke din bê lewecedû wê dîtana fîhî tê de îxtîlafen kesîren wê tê de gelek muxalefet û îxtîlaf û dijberî û nakokî û çelîşkî wê tê de dîtana. Ya ku ev kîtab ne ji cem Allah bê, ji cem xeyrî Allah Teala hatibê ya û lê mêzêne zarokek jî lê mêzênê wê tê de nakokî û çelîşkî û îxtîlaf û muxalefeta wê tê de bînê. Ev 1400 sal e kafirê hingî jî û yê niha jî û heta niha ev 1400 sal e ev kîtab di nav piya destê wa de ya yek îxtîlafek tê de nedîtina. Yek kêmayî û noqsanî û dijberî û nakokî û çelişkî tê de nedîtina. Çima? Ê ji cem Allah Teala ye. Allah Teala bê çawa qusûr û kêmayî û noqsanî nêxistiye kaînatê de. Allah Teala însan çêkiriye, heywan çêkirine, roj û stêrk û heyv û dar û ber û vîtamîn û team û fêkî çêkirine bê çawa qusûr û kêmayî nêxistiye wa de. Ê eynî wilo di kîtaba wî de jî kêmayî û noqsanî tune ye. Di şerîeta wî û qanûna wî de jî kêmayî nîne. Lewra navekî wî El-Hekîm. Hekîm yanî her tiştekî daniye di cihê wî de. Heke di kaînatê de, di eserê Allah Teala, mexlûqê Allah Teala de heke kêmayî û noqsanî hûn bibînin heke hebin, ew ê di kîtaba wî de jî kêmayî û noqsanî wê hebê. Ê di kaînatê de. Kêmayî û noqsanî tun in. Di kîtaba wî di şerîeta wî de jî îxtîlaf nîne. Ve îzâ câehum Wextê ku ji van munafiqa re hat emrun rîşek, xeberek ji van xeberê ku pêxember hinek dişandine herbê ka êdî ew ê ku çûne herbê gelo zefer standin, gelo malê xenîmê bi dest xistin, gelo derbe xwarin, gelo xalib bûn, mexlûb bûn yanî çi kirin? Gava xeber tê, rîşek, xeberek, hewadîsek ji van munafiqa re tê. Mînel emnî heger zefer û alîkarî, ewil xewfî heger tirs yanî mexlûbiyet bi ser mislimane de hatibê, eza'û bîhî wê xeberê bela dikin. Yaw cemaetek ji van munafiqa xeberê, sirrê, herbê Berî pêxember bê îzina pêxember bela dikirin. Yaw ew sirrê herbê divê ku ji xwe re me re her kes bela nekê. Serok, xelîfe go go bela bikin bela bikin, go go bela nekin bela nekin. Pêxember aleyhîselatu weselam li heyatê bû serokê misilmana ye, pêxemberê misilmana ye, îslamê ye. Hele bila bi hêviya pêxember ve bihêlin. Pêxember aleyhîselatu weselam eger munasib dît got bela bikin bêjin bêjin got got nebêjin nebêjin. Çima hûn bê xebera pêxember bê izna wî hûn hewadîs û sirrê herbê hûn bela dikin? Ey munafiqno! Welew redduhu ile'r-resûlî eger ew hewadîs ew sirrê herbê Muracaetî bal Resûl ve kirbana û îla ûlil emrî minhum û bal serokê herbê ê ku pêxember wa ser serê wa kiriye qomutan, rêveber. Eger bi hêviya wa ve hiştana le'elîmehu'llezîne wê zanîbane ew ê ku yestenbîtûnehu wê xeberê digirin û pey dikevin mînhum ji wa kesa. Wê zanîbane ka ev xebere heq e ku mo bêjê an ne heq e. Yanî bi serê xwe xeber û hewadîsa û sirrê herbê nebêjin. Pêxember aleyhissalatu vesselam got ku bêje bêje got ku nebêje nebêje. Zafer jî bê neçin eşkere nekin û mexlûbiyet jî bê neçin eşkere nekin. Ev munafiq kî bûn? Ev ê ku bi devê xwe digot misliman in lê di nava xwe de kafir bûn. Niha jî munafiq hene. Bi devê xwe dibê elhemdulillah misliman in înşallah maşallah ji devê we xilas nabe. Lê di nava xwe de kafir in. Qanûna Allah Teala, hakimiyeta Allah Teala qebûl nakin. Qanûnê beşerî qebûl dikin ji xwe re. Welewla fazlullahi aleykum we rehmetuhu eger ne ji fezl û camêrî û kerem û rehma Allah Teala li ser we bana lettebe'tumuş şeytane hûn ê li pey çûbanê li pey şeytan hûn ê çûbana. Yanî got şeytan çi dike emrê we bi fehşatiyê dike. Şeytan emrê we bi bêheyayî û zinayê û fihûşê û xirabiyê dike. Hûn ê li pey şeytan çûbana. Îlla qelîlen ji hindik kesa pê va. Yanî eger ne ji vê rehma Xwedê bana got Allah Teala Quran û kîtab û şerîet ji we re şandî got ne ji vê bana hûn hemû hûn ê li pey şeytan çûbana. Êdî ya Muhammed feqatil fî sebîlillahî di riya Allah Teala de şer bike. Dibe ku şer fî sebîlillah be, fî sebîlillah di riya Allah Teala de şer bike. Şer bike ku li ser erda Allah Teala qanûna Allah Teala bibe hakim. Weqatîlûhum Allah Teala dê bi kafira re şer bikin heta la tekûne fitne heta ku fitne yanî şirk, kufr, qanûnê beşerî û taxûta nemênê we yekûne dînu kulluhu lillahî û dîn, qanûn, anayasa bi timamî ji Allah re bê. Heta hingî hûn ê şer bikin. La tukellefu illa nefseka. Ya Muhammed tu ne mukellefî illa tu mukellefê ji xwe yî. La tukellefu illa nefseka. Yanî dev ji wa berda ew ê ku li pey te nayên van munafiqa li pey te nayên bi te re nayêne herbê tu bi tenê jî bê şer bike. Ve herrîzil mu'minîn û teşwîqa bawermenda jî çêke li ser herbê, şerê bi kafirana. Asallahu hêvî heya ku en yekuffa Allah Teala men'e bike be'sellezîne keferû bela û zerara vayê kafir ji ser we men'e bike. Medine ji bo ku kafir mezinatî û qewet û hakimiyet nekeve destê wa de, sîleh nekevne destê wa de, gelî misilmana şer bikin ku kontrol û hakimiyet û qewet bikeve destê we de. Ku hakimiyet û qewet destê we misilmana de bê, zulm û tade û kuştin û tadayî çênabe. Lê ku qewet kete destê kafira de weke niha, Mesela îro kontrola dinyayê destê kê de ya? Destê Ewropa û kafira û Amerîka û Îsraîl de ya û ev dewletê Rojhilata Navîn jî ji xwe ne dewletê Îslamê ne, ev jî xulamokê wan in, di binê NATOa wa û Bîrleşmîş Mîletlera wa de ne. Wê va dewletê kafira her carê herin bi dewletekê re herbê bikin û wê bakine vaqa dewletê NATOyê ê Rojhilata Navîn ê bê heydî we ne arî me, eskerê xwe bişên ne arî me, hewalaniyê xwe ji me re vekin, ez ji te re bêjim lîmanê xwe ji me re vekin û alîkariyê ji me re bikin. Mezin e qewet kete destê kafiran de, mezin e çawa herb û kuştin ji dinyayê xiras nabe. Hayîdî Allah Teala dibê şer bikin ji bo yî ku Allah Teala We ji bela û zilm û tadeya vayê kafir we muhafaza bike. Erê. Wallahu eşeddu be'sen. Ezabê Allah Teala dijwartir e we eşeddu tenkîlen û Allah Teala ezabê wî mestir e. Belê. Pêxember aleyhissalatu vesselam jî piştî vê ayetê got wellahî ez jî tenê jî bim ez ê derkevim. Welo ev tenê jî bim got ez ê derkevim. Kes bi min re newê jî got ez ê herme herbê. Di herba Bedrê de wetê got va muşrikê Mekkeyê derbeke mezin xwarin û baz dan çûn hêjmara wa hezar heb jî bû û sîlahê wa û devehê wa û hespê wa xwarina wa û eskerê wa zehf jî bû. Ê mislimana hindik bûn 300 kes bûn û devehek hespek tiştekî wilo hindik yanî siwarê wa yanî heywanê bi wa re yeke tenê bû yek dokek bûn û sîlahê wa jî şûrê wa jî hindik bûn. Digel vê jî Allah Teala zafer da mislimana û kafira baz da. 70 heb serokê muşrikê Mekkeyê di Bedrê de hatine kuştin. Êdî gotin go wela go salan werê vî wextî go dîsa em ê li vê dê herbê bikin. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bû ew wext çû. Hate eynî cihî. Li hêviya muşrika ma lê muşrik tirsiyan nehatin. Pêxember got ez tenê jî bim ez ê çim. Got kes mire newê jî got ez ê çim. Pêxember aleyhissalatu vesselam û tevlî 70 heb siwarî çûn, 70 hebî çûn. Lê belê Allah Teala tirs avête dilê wa kafira de û kafir nehatin. Ha êdî got Misliman xwe bidine cîhadê, got Misliman xwe bidine cîhadê. Hakimiyet û sîlah û qewet ji destê kafira derkeve wê huzûr keve dinyayê de. Got em dibê em dibê Misliman em ne behsa va dewletê niha dikin. Ev dewletê niha yê Rojhilata Navîn e û ne dewletê Îslamê ne. Yekê bêje pane vaya dewletê Mislimana hene û pane vaya herb û kuştin û na va dijiyayê. Heyr ev ne dewletê Mislimana ne. Eva ne dewletê layîqliqê ne dewletê komûnîstiyê, sosyalîstiyê û demokrasiyê ne. Di binê NATO, Bîleşmîş Miletler, Amerîka û Îsraîl de ne. Ti eleqa we û Îslamê peve tune ya. Heke dewletê Îslamê bin wê vê qanûnê, vê anayasa, vê Quranê bikine hakim di nav xwe de. Ev Quran dibêje çi? Dibê la tettexizul yehuda wen nesara ewliyaa. Ev Quran dibêje çi? Dibê Yehûdiya û filaha nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe. Ê panevayê dewletê Rojhilata Navîn hemû xwe kirine xulamokê Amerîka û Îsraîl an NATO. Ew kirine serok û mezinê xwe, Yehûdî filah kirine serokê xwe û mezinê xwe. Naxwe vana ne dewletê Îslamî ne. Ku me got Îslam em dê weke ya dewra Pêxember aleyhissalatu vesselam û ya zemanê xelîfa her çar xelîfa Ebû Bekir, Umer, Usman, Elî û ê pey ware jî heta sed du sed salekî û jê wir de hemû bûne sultan. Bûne sultanê gezok, sultanê zalim, xwînmij. Û heta îro. Men yeşfe şefaeten heseneten Kesê ku şefaeteke xweşik bike yanî alîkarîkê xizmeteka li gorî şerîetê ji insana re bike yekun lehu nesîbun minha jê re behreke xêra heye. Lê wemen yeşfe şefaeten seyîeten kesê ku alîkarîke pîs, xirab bike rêke neqenciyê derxê nav însana de û însan çav li wî bikin. Alîkariyê ji zulmê û xirabî û şirkê û zulmê û kufrê re bike. Yekun lehu kîflun minha behrek ji gunehê wê ji wî re jî heye. Çiqa însanê ku li pey wê xirabiyê herin ji xwe gunehê wan ji wan re û bi qasî wê guneh divegerê ê ewil re jî. Ve kâne Allahu alâ kulli şeyin muqîten Allah Teala li ser hemû tiştî qewet û hêza wî heye. Hêz û qeweta Allah Teala li ser hemû tiştî heye. Belê. Gelî Mislimanan. Ve îzâ huyyîtum bi tehiyyetin watê ku silafek, selamek li we hate kirin, feheyyu bi ehsene minha silafeke jê xweştir li we vegerênin. Yani yekî gote ku Esselamu aleykum. Mesela Esselamu aleykum. Rehma Allah Teala li ser te bê. Te bêje çi? Ve aleykumusselam ve rehmetullahi ve berekat. Meze wî got esselam aleykum. Em ê bê ve rehmetullah ve berekat. Em ê jê xweşiktir lê vegerênin. Wî behsa selamê kir, me behsa silafê jî kir û berekat û û rehmê jî kir. Ew rudduha yani eyn yeke weke wê lê vegerêne. Yani gava got esselamu aleykum tu jî bê. Yan yeke jê çêtir û xweşiktir yan eyn yeke weke wê. Mesela got esselamu aleykum bê we aleykumusselam. Ava te eynî silafa wî te lê vegerand. Lê dikare yeke xweşiktir jî lê vegerêne yeke xweşiktir. Wî got esselamu aleykum selam tenê got tu bê we aleykumusselam we rehmetullahî we berekat. Em ê bi vî şiklî kin. Înnallaha kane ala kulli şeyin hesîben Allah Teala hemû tiştî hesab li ser wê bidê dîtin. Wê hesab were bidê dîtin. Yê cezayê we bidê we. Yanî hûn qenciyê jî bikin wê hesabê qenciyê bidê we. Û hûn xirabiyê jî bikin wê hesabê xirabiyê cezayê we bidê we. Mezina lê belê Ji kafiran re selam nayê dayîn. Yekî kafir bê tu jê re nabê Esselamu aleykum. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê, Wextê ku hûn di ber yekî kafir re derbas bûn, hûn silafê lê nekin, ewil hûn selamê lê nekin. Ji kafirî re nebê Esselamu aleykum. Lewra mana Esselamu aleykum çi ya? Rehma Allah Teala li ser we bê. Ê Allah Teala dibê ez rehmê li kafira nakim. Rehma min li kafira nîne yanî li vê dinyayê ez ê rehmê li wa dikim mana rehma Xwedê li ser te bê yanî cennet rehma li qiyametê roja qiyametê Allah Teala rehmê li kafira nake. Çênabe ji însanê kafiran bê Esselamu aleykum. Hege wî yê kafir silav li ser te da ê kafir got Esselamu aleykum nebê we aleykumusselam bê we aleykum selam nebêje. Wî got Esselamu aleykum tu bêje we aleykum. Xilas we aleykum esselam nebêje. Fêmû. Rehma Allah Teala li ser kafira çênabe. Allah Teala rehmê li kafira nake. Divê ku vê dirê zanibin. Ma îro yek tu dewletekê de bê û tu neyarê wê dewletê bê. Ew dewlet wê qenciya xwe, pera, maaş, qedro, meqam, rutbe wê bidê te. Na. Tu memûrê dewletê bê. Tu walî û qaymeqamê wî bajarî bê. Û ez jî neyarê wê dewleta gotî tê de wezîfedarî memûrî. Ez jî neyarê wê dewletê me. Tê min têxê qedrûa dewletê de. Tê maaş û rutbe tê bidê min an tu nadê min, tu nadê min. Çiqas ji insana re ez ji xelkê re qenc jî bim lê piştî ku ez jî ji dewleta te re zî neyê qenc bim, tu min naêxê qedrûa dewletê de, tu meaşê dewletê nadê min. Heger tu bi dizî bidê min jî. Dewlet bi te behesê got vaya te maaş û qedrwa dewletê te daye min wê te jî ceza kê û wê min jî ceza kê. Ji xwe ez mehkûmê dewletê ma. Ji xwe dewlet min li ku dê bibînê min ceza bikê. Wextê ku êdî bi te behesê got vaya te qedrwa dewletê te daye min, te maaşê dewletê daye min wa jî neyarê wê dewletê ma. Dewlet wê bi qirka te bigire wê te jî bikujê bê te naxwe tu jî hevalê wî. Êdî Allah Teala jî dibê kafir ez rehmê li wan nakim, ez kafire nakime ceneta xwe de. Ya ew ceneta ku Allah Teala cenet jî qedrwa Allah Teala ye. Em ê bê qedr û nimeta qenciya Allah Teala ye. Allah Teala dibê ez ceneta xwe qedrwa xwe nadime kafira. Tu dibê na wala kafir jî wê çine cenetê. Ya Allah Teala dibê ez kafire nakime cenetê de. Ez li vê dinyayê rehma xwe, nimetê xwe, qenciya xwe li wan dikim, lê roja qiyametê ez rehmê li wan nakim. Fêmû? Bê çawa dewlet neyarê xwe qedro nake, maaş nadiyê de, Allah Teala jî neyarê xwe yî kafir roja qiyametê rehmê lê nake, cehenemê diyê de. Ha li vê dinyayê Allahekî camêr e. Li vê dinyayê mesela ev nimet, ev av nimeta Allah Teala ye. Vê rehma xwe, vê nimetê, vê avê, taam û fêkî, xwarin didê kafiran jî, heta bêhtir didê wan. Newlo lê roja qiyametê rehmê li wan nake, xezebê û cehenemê didê wan. Lanetê li wan dibarênê. Belê gelê temaşevanan me li vê dirêjiyê naberekê bidinê de, bimînê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.